Selamun aleyküm. Hoş kubere birumet. Jiboku Müslümaneki beve Müslümaneki heri baş. Fiyalu amelevi, taativi, ibadetivi, lemeju roju hacu zakativi, karu kirinivi, hamu khir ve khirati edeke leba khode taala makbul ve mu'teber be. Deve dütüşta da despeka İslam'da tu baş bezandı be. Temeli esası İslam'da tu baş bezandı be. Yek. Devê tu tewhîdê baş bizanibe. Tewhîd yani wehdaniyeta Xwedê, tekbûna Xwedê Teala di zat û sifetê wî de tu Xwedê Teala li gora Qur'anê naz bike. Du divê ji tu dijminê tewhîdê tu şirkê naz bike, şirkê jî li gora Qur'anê naz bike. Tewhîd ew e ku Xwedê Teala tek e. Di zat û sifetê xwe de tek e, bê şîrik û bê hevale. Tu kesekî ditayî wî da tu neye, her dünyayda çok az mehlûkên muhtacî wî ye, ew muhtacî tu tiştekî nine ehad û semed e, leyse kemîslîhî şeyun, tu tiştekî wek wî tu neye. Ji ber wî kara te, zirara te, rizqê te, bela, musîbet, Xwedê Teala ji te re tîndî. Ji xêrî Xwedê Teala, tu evdekî Xwedê Teala ne xedmê te dide, ne bela ne musîbetê ser te da tînetê. Divê tu tenê ji Xwedê Teala re ibadet bike û tu tenê ji Xwedê Teala alîkariyê bixwaze, ji bilî Xwedê, ji miriya, ji pêxemberê mirî, ji ewliyayê mirî, ji şêxê mirî tiştekî nexwaze. Eva tewhîd e. Her wisa em bivê dijminê tewhîdê şirk e. Şirk ew ku tu zatê Xwedê, em bê sifatê Xwedê Teala bi hin mexlûqa re tu pavre dike. Em bê hinek tu divê jî Xwedê Teala li min nabore, ez ê ji falan kesê dua bikim, ew nabera bin Xwedê bive aracî, bive navber ku Xwedê me efû bike. Eva şirk e. Her wisa te ji ibadet ji Rebbê xwe re kir, divê tu kesî neke şîrîkê ibadetê Rebbê xwe. Yani gösteriş, riyakarî, em bê çavdîtin di fiil û emelê te de tune be. Ji ber wê yekî gelî beşdaran, guhdarî kirin îro şû da min bişopînin, em îro şûn da di bin sîwana Qur'anê û li gora wî tewhîd, şirkê, kufrê, tağût, pêxember, welî, şehîd, temamê tiştê ku girêdayî bi İslamê ye, em ê dibin ronaya Qur'anê de, dibin nûra Qur'anê de, li gora pîvanê ku Xaliqê vê kaînatê danîye ayet û em bibên hedîsê Resûlê Ekrem ê ku nakokî nabere wê Qur'anê de tune, em ê ji were tim behsa van herdû tişta bikin. Divê her Müslümanekî hem tewhîdê baş bizanibe û hem jî şirkê baş bizanibe. An ne temamê fiil û emelê me re car heye, merû li mêjî dike, rojî jî ki tere hecê jî, lejber ku îmana me re xalis muxlis nine, îmana me re safî nine, têda şirk heye, tu fiil û emelekî me re mexbûl nine, merû gav meşrik çû huzûra Xwedê Teala, merû ehlê cehennemî ye.